Me'lûla, kevnartirîn bajarê mesîhiyan e li Sûriyê. Her wiha wek bajarê herî dawî li Sûriyê û cîhanê ku hejmareke baş a xelkê wê bi zimanê aramî diaxivin. Ew zimanê ku Îsa Mesîh pê diaxivî û Încîla Pîroz jî pê hatibû nîvisandin. Me'lûla dikeve navbera sê çiyan. 56 kîlometre dikeve bakurê rojhilatê Şama paytexta Sûriyê. Li ser otostrada Şam û Himsê ye. Li gor arkeologan di sedsala dehê berî zayînê de hatiye avakirin. George Zarûr zimanzanê herî dawî ye ku li Me'lûla bi aramiyeke zelal diaxive. Her wiha piraniya zimanê aramî jî di nav pertûkan de parastiye. 80% xelkê Me'lûla bi aramî naaxivin. 20% mayî temenê wan di ser 60 salî re ye, ew bi aramî diaxivin. Ev demeke metirsîdar e. Zimanê aramî di xeterê de ye. Dawiya 2013 çekdarên DAIŞ'ê bajarê Me'lûla kontrol kirin. Piraniya xelkê wê reviyan, lê piştî ku artêşa Sûrî ew ji destê DAIŞ'ê derxist, tenê 30% xelkê wê vegeriyane û dêrên wê hatine nûjenkirin. Dibe ku zimanê me ji nav biçe, ji ber ku hejmareke kêm pê diaxivin û li nav dêrên Malûlê pê distirînin an çîrok û helbestên pê dinivîsin. Berî şerê navxwe yê Sûriyê bi hezaran geştyar serdana Me'lûla dikirin, lê niha piraniya malan vala bûne. Tenê niha li dibistaneke Me'lûla zarok bi zimanê aramî dixwînin. Berê zarokan li nava dibistanên Me'lûla bi aramî nedixwendin. Qedexe bû. Tenê xelk li malên xwe bi aramî diaxivîn. Xelkê zimanê aramî nifş bi nifş ji hevdu werdigirtin. Ev zarok li dervî Me'lûla di salên derbederbûnê de çêbûne. Tenê fêrî zimanê erebî bûne. Li Me'lûla piraniya xaniyan di quntara çiyê de hatine avakirin. Her wiha gelek dêr û şikeftên dîrokî jî lê diyar in. Li gor dîroknas û zimanzanan berî zêdeyî 2000 salan xelkê Me'lûla û gundên derdora wê bi aramiyeke petî û zelal diaxivîn. Lolo Xan, Rûdaw.